Va mehek derbas bû di bin plansaziya koordinasyonê de me xebateke baş pêk anî. Mimkun e kî kêmasiyê me hebûne lê belê em bawer in ki destê me hemû giştiya de. Çi hat? Dayikan weke em bên xortan, ciwanan, mirovan, gundiyan me giştiya karê xwe xebata xwe pêk anî. Ew mitînga girîng e. Ew di wê ya wek meyveyê wê xebata me ye. Ji bo wê fînale em vana dayikê xwe, cîvanê xwe dikin, gelê xwe dikin, karkere dikin, bêkare dikin, hemû em bên gelê Wanê dikin. Siwe em mesajeka di wê ya girîng bidin hemû her kesa ki gelê Wanê li xwedî îrada xwe derdikeviye. Yek, dixwaze îrada xwe azad bike. Di dîvî mesaja ki bide hemû her kesa ki ki dijî destkeftinê Kurda siwê êvarê hêrişa pêk dînin, mitîngê siwe mesajeka girseyî bide. Ji bo wê banga me li her kesî re em siwe destê me çi astengiyê de be, çi karê me hebe em wayî çinda bêlin werin teva mitîngê bûn. Sibê mîtînga me ya dawiyê ya fînalê ye. Em bangawaziya miletê xwe dikin, dayikê xwe dikin, hevalên ciwan dikin. Sibê saet 13 bêşolê, qada bêşolê em ê mîtînga xwe dar bixin. Em benda gelê xwe ne tevlî bin, em serfiraz bin. Demeke dirêj e em jî xebatên hilbijartinê ji bajarê Wanê hemû navçe û gund û taxê wê de xebatê hilbijartinê dikin. Her deverî de bi hêzeke mezin, bi coşeke mezin em tên pêşwazîkirin, bi coşeke mezin jî em xebatê xwe dimeşînin. Bi rastî coşa herî mezin sibê ji qada bêşolê em ê mîtînga xwe yê fînalê li dar bixînin. Wê derê jî hevserokê giştî û navenda me û parlamenterê me û hevserokê bajêr em ê tevlî bibin. Em dixwazin ku gelê me bi ew coşa vê pêvajoya hanê de derxistine pêş qada bêşolê jî qada mîtîngê de jî em vê coşê bi hêzeke mezin derxine holê. Yani em serî de evî bêjin wan em dibin ya qelbê Serhedê ye. Wexta ew qelb bi coş bavêje, bi heyecan bavêje, ew bajarê Serhedê giş pê re moral digirin. Ji wan re dibe çavkaniya moral. Resim ji bo me muhim e. Yani hinek hilbijêrê me divê ki de hemin em rêya xwe didin. Em neçin resmê de cî negirin ji mesele nîne. Bira wer newêjin. Yani beriya me du hev mitîng li wê qadê çêbûn. Wan ji me tê pirsîn. Yani em 80%, 75% di wê astê de wê duzeyê de rê digirin. Yani mitîngê me gere ji wan xurttir bin. Em evê dibêjin. Ji ber wê yekê gelê me sibê saet 13 da qada bêşyolê destê wî de çî hebe bira hebe bira rûwe wê derê mesaja xwe xurt bide. Em ji bo çi dibêjin? Erê seçimê berê jî ji bo me muhim bûn. Stratejîk bûn hema 14 gulanê ji bo me rojeke stratejîk e. Hêza me ku em dikarin biguherin ev hêz 31 Adarê da 2019 da derkete holê. Yani evî dostê me jî fehm kir jê, dijminê me jî jê fehm kir. Em jî gere vê hêzê hîs bikin. Gorî wê hêzê pêşeroja vî welatî pêşeroja 86 milyonî eger ji me tê pirsîn gerek ku em rola xwe bileyzin ji bo wî dibêjin resim muhim e. Sibê ew qada bi sed hezara wek mitîngê beriya me ku çêbûn du qatê wî sê qatê wî gere gelê me were hestar be hestiyar be di wê qadê de cî bigire peyama xwe xurt bide. Belê gelê me yê hêja gelê me yê qedirbilind hûn jî dizanin em pêvajoyeke dîrokî de derbas dibin. Wek ev pêvajo, ev zulme, ev neheqiye, ev bêhiqûqiye tê jiyan kirin firsetek pêşiya me ye. Bang awaziya me ji gelê me ye 14 gulanê bila sanduqan û rehiyên xwe hişyar bibin. Hûn jî dizanin me hemû amadekariyên xwe temam kirine em amade ne. Sibê mitînga me ya mezin heye bi qada bêşyolê ye saet yekê ye bi tevlêbûna hevseroka giştî birêz Pervîn Buldan û heyetek dê tevlê bibe bang awaziya me ji gelê me ye. Em ê hemberê zulmê, em ê hemberê neheqiyê, em ê hemberê bêhiqûqiyê wê derê car din bi bersiveke xurt bidin yê îrada gelê Kurd nas neke em car din dibêjin werin em bi hev re dengê xwe gotinê xwe bikin yek bibin bersiv û ev pêvajoya dîrokî bila her aliyê de bê nasandin û bê hesabkirin.